Belê kampanyaya ku ji bo ziman û xwendin û hînbûna zimanê Kurdî li Berlînê hatiye vekirin gelekî hêja û gavek hêja û bi nirx e. Divê meriv vê pêngavê bi dilsozî piştgirî bike û piştgirî bide vê pêngavê. Koloniya Kurd yê li Berlînê çi karker bin, xwendekar, rewşenbîr, Bi kîjan çînê, ji kîjan tebeqê dibe bira bibe, divê bi awayekî xurt em xwedî li vê kampanyayê derkevin ji ber ku ev doza me hemiyan e. Ziman ne tenê zimanê mamostekî ye, zimanê partiyek e, zimanê rêxistinekî ye, bilakis zimanê hemû miletekî ye. Eger em bixwazin rûmeta miletekî ye, eger em bixwazin rûmeta me, qîmeta me di nava Civaka Almanyayê de bê naskirin, jê re hurmet bê girtin, jê re rêz bê girtin, pêwîst e berê her tiştî em bi zimanê xwe bijîn, bi zimanê xwe rabin, bi zimanê xwe şiyar bin.